Merhaba jwara, hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Weke hûn jî dizanin proseya dersên hilbijarî di dibistanan da li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê dest pê kiriye. Dibe dayîk û bavên Kurd biçin dibistanan ji bo zarokên xwe dersa Kurdî, Kurmancî an zazakî hilbijêrin. Ne tenê dê û bav, bêguman ap û xaltî, met û xal jî divê ewkê de berpirsiyarin. Dibe ji bo zarokên xwe em biçin dibistanan an jî zarokên me ji dibistanan forman tînin. Di forman da dibe em ji bo zarokan dersa Kurdî hilbijêrin. û dibe em piştgiriya vê kampanyayê bikin ku bi ev kampanya bêtir berbelav bibe. Kampanya ku Kurdî hilbijêre. Ev mafeke ji bo me heye weke sala çûyîn jî dibe em vî mafê xwe bi kar bînin, em vî mafê xwe heta ku taqet ji me hebe dibe em ji bo vê mafê tê bikoşin. Bêguman di aliyekî de ji dîsa em ji bo mafê perwerdehiyê yani zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê dibe ev jî dîsa wê bidome hetayê heta ku bê dest xistin. Lê niha dibe ev mafekî gelekî baş heye ku ji bo me yani mafek gelek biçûk e belkî gelek têra me ji xwe nake. Yani ne ku 2 saat Kurmancî an zazakî ve têra me neke. Elê dibe dîsa jî em vî mafê bi kar bînin û dibe em vê berbelav bikin. Him bi awayekî em bikaribin ji bo zarokên xwe dersên Kurdî bidin hilbijirantin, bila dersan bibînin û di aliyekî de jî em bikarin hişmendiyeke ziman di nav civakê da bicî bikin. Yani mixwest ez him ji bo piştgiriya vê proseya dersên hilbijarî çend tiştan bêjim û ji bo vê proseyê dîsan ez ê çend berheman pêşniyaz bikim ji bo zarokan. Berhemên ku niha ez pêşniyazî ji bo zarokan dikim ji ber ku ji edebiyata zarokan e, ji edebiyata Kurdî û edebiyata cîhanî. Beriya ewil ez vê ji edebiyata Kurdî dest pê bikim. Ka di edebiyata Kurdî da emijin kîjan pirtûkan ez ew dikim. Niha ev çar berhemên Mustafa Acar, Mamoste Mustafa. Mamoste ev ji min re wek diyarî şandin ev berhemanan. Çar berhemin bi navê yek zimanê min. Kevirên Kerenkotî, sûreyek ji sûretê ye. Adinê jî wetînî we zeytûnî ji weşanxaneya peywendê ev hatine çapkirin. Ev berhemenan berhemên helbestkî ne. Mamoste Mustafa jî niha li zanîngeha Wanê da akademisyenê li wir dixebite, ser ziman jî dixebite û gelek berhemên wê din jî disan. Em ji zimanê Tirkî jî çend berhemîn hene. Lê bêguman em seriyên Kurdî sekinin. Ev berhemên helbestan dibe ji bo zarokan. Evê ku ez pêşniyaz bikim ne tenê ji bo zarokan e dibe ez bêjim ji bo me jî yani kesin ku nû ve Kurdî dixwînin an jî dixwazin yani bi Kurdî xwendinên xwe berfirehtir bikin bêguman pirtûkên ku zarok dixwînin em jî dikarin bixwînin. Ji ber ku me di zarokîta xwe da mixabin pirtûkên em bêjin ji bo zarokan hatine amadekirin me bi zimanê xwe yani nikarî bû bixwanda. Her çiqas me bi Tirkî xwendi be jî lê dibe îro derfet heye ku em bi zimanê xwe bixwînin. Na ev jî edebiyata Kurdî bûn dîsa wisa nîşanî we bidim. Pişta em werin edebiyata cîhanî weke hûn zanin min ewka xwe de jî par vekiribû hesabên xwe medya sosyal medyayê de jî seta klasîkên zarokan em bêjin klasîkên cîhanî yê zarokan henin ji edebiyata dunyayê weke Jules Verne heye, Samet Behrengî heye, Eleanor de Porter heye, Alexander Dumas heye. Ev jî ji weşanxaneya Aramê hatine çapkirin yani wergerî Kurdî bûne ji bo Kurdî Kurmancî û hatine çapkirin. Hûn dikarin vanan ji bo zarokan bikirin ji bo zarokên xwe peyda bikin û biret pirtûxaneyên we de pirtûxaneyên zarên we de hebin û bi xwe jî dikarin bixwînin ji ber ku min jî dest pê kiriye ez dixwînim. Min ewilîn ev mesîreşkê biçûk xwend ya Samet Behrengî ye ev hemî ji weşanxaneya Aramê hatine çapkirin. Pişta gera li dor dinyayê de heştê rojan da heye. Polyana ku gelekî navdarê Polyana. Robin Hood ku Polyana bi rastî ji bo me Kurdan taybet e em bixwînin. Robin Hood mi got ji xwe. Kemanjenê biçûk Conte Monte Cristo û ya dawî jî ger û geştên Gulliverê hin çend berhemê din jî henin. Yekul berdestê min evin. Ji bo vê proseya em bêjin dersên hilbijarî hûn dikarin ser malpêrên weşanxaneyan ya nihaya Pirtûka Kurdî da heye li wir ji bo zarokan stet hatine amadekirin hûn divanan dikirin û bexşî vê kampanyayê dikin piştî ku ders hatin hilbijartin weşanxaneyan jî malpêrên Kurdî van Pirtûkan ji bo zarokan dişînin û mamosteyên Kurdî jî vanan weke belaş zarokan belav dikin. Yani dibe em bi her awayî çi ji destê me tê ji bo vê proseyê ji bo vê kampanyaya Kurdî hilbijêre bikin.
bikin yani ev gelek mühim ji bo me ji bo pêşeroşa xwe zimanê xwe û netsewa xwe dibe teqes em hemî bi girseyî û bi dilsozî dibe piştgiriya vê proseyê bikin ku em bikaribin vê proseyê mezintir bikin û hişmendiyekî ziman çê bikin heta li gor agahiyên herî dawî heta dawiya meha kanûna başîn yani vê mehê heta dawiya vê mehê dersên hilbijarî proseya wê didome dibe teqes ji bîr nekin ji bo zarokên xwe dersa Kurdî Kurmancî hilbijêrin bi hêviya rojên xweş û geş li xwe baş binêrin.